Gername me ya vê carê li welatê Baska ye. Niha em li bajarê Biyexî yê Fransayê ne dikeve başûrê Fransa û herêma Baska ye. Li vê herêmê derdora 300,000 Baskî di bin desthilatdariya Fransa de dijîn û li bakurê Îspanya yanî li bin vê dê re jî herêma herî mezin ya Baska ye. Em ê gernama xwe de biçin wê dê jî biçin derbasî aliyê Îspanya jî bibin. Bajarekê geştiyariyê ev der. Ji aliyê zurfê ve gelek navdar e xelk ji seranserê dinyayê têne vê derê û zurf dikin. Deryam dibînin jî deryaya Atlantîkê ye. Di dawiya salên 1890 de hevjîna Napolyonê Sêmîn tê vê derê geştiyariyê ji xwe re digerê. Keyfa wê ji vê dere tê. Ji ber vê keyfa wê jî Napolyon vê qesra li şûn min de ev qesra sor jê re dê çêkirin. Niha ev qesir weke hotêl tê bikaranî û herî dawî jî civîneke mezin ya welatên ge heft vê derê ku serokên welatên heft ge li vê derê civiyan û derbarê dinyayê de biryar dan. Piştî ku Napolyon qesrê ji hevjîna xwe re li vê derê didê avakirin, ev zinar bala wî dikişêne. Zinar weke giraveke biçûk e û dixwazê ev zinar bi bajêr ve werê girêdan. Bi wî awayî têkiliyê bi Eiffel re yanî mîmarê Burca Eiffel ya Parîsê re têkiliyê dideynin û dibêjê divê tu vî zinarî bi bajêr ve dê avakirin û bi vî awayî ev pir li vê derê ji aliyê Eiffel ve tê çêkirin. Hinter mir ist ein Felsen zu sehen, auf dem mehrere Kreuze aufgestellt sind. Diese Kreuze sollen den Seemännern gedenken, die ihr Leben auf hoher See gelassen haben. Em niha dîsa li destpêka pirê ne çu geştyarê werine vî bajarî mecbûr di vê de re derbas dibin ji ber ku rê di vê de re derbas dibê. Monumentê leşkerên ku di dema şerê duwemîn ê cîhanê de jiyana xwe ji dest dane. Li pişt jî yeko yeko navê wan hatiye nivîsandin. Monumentê dî jî hene li vê derê. Li vir jî monument ji bo cihûyên vî bajarî ku di şerê duwemîn yê cîhanê de ji aliyê rejîma Hîtler ve deporteyî Almanya hatibûn kirin û di wir de di hucreyên gazê de hatibûne kuştin, navê wan li vê derê yeko yeko hatiye nivîsandin. Li xwarê li destê çapê ev yê ev navên ku pişt re hatine bîra wa nehatibûne dokumentkirin bi awayekî pişt re ev nav jî lê hatiye zêdekirin. Her wiha em ê derbasî aliyê dî bibin li vir monumenta. Kesên sivîl yên di Şerê Duwemîn ê Cîhanê de jiyana xwe ji dest dane heye. Li vir navê hemû sivîlên vî bajarî yên ku di dema şer de jiyana xwe ji dest dane hatine bicihkirin. Li pêşiyê jî monumentekê hinekî nû heye. Ev monument jî ji bo bîranîna 1.5 milyon Ermeniyên di sala 1915 de ji aliyê Osmaniya ve hatibûn kuştin. Ev ji bo bîranîna wa ye û ji xwe em dizanin li Fransê hejmareke mezin a Ermeniyan heye û çi geştyarê vê de re jî derbas dibin vê monumenta balkêş dibînin. Em vê sibê ji Fransa hatin bakurê Îspanya, dîsa herêma Baska ku ev der yek ji bajarê wa yên mezin e, Zanzîbasyan e. Zanzîbasyan derdora 280,000 şênî lê dijîn û yek ji bajarê xweş yê vî welatî ye. Heta şevê dî me ji hevalekî pirs kir li Fransayê, me got em ê siba biçin Zanzîbasyan gelo bajarekê çawa ye? Got herin bibînin, ne hewceye tiştekî bibêjim. Yek ji bajarê herî xweş yê cîhanê ev der e. Ji wê yekê em niha li vê derê ne. Li her cihên nava bajêr kanî hene, li vê dê jî Egîd sêve xwe dişûyê. Dawet be Egîd. Li nava bajêr li her derî rêyên bisiklêta jî hene û diyar e ku rexbeteke mezin ji bo bisiklêta li vî bajarî heye. Her wiha tişteke dî ku weke Kurd bala me kişand ku li vê derê li her cihî sê al hene, ala Spanya, ala Herêma Otonom ya Baskê û ala Yekîtiya Ewropa bi cihê fermî û nefermî ve ew al hene. Niha dawiya meha deha ye. Em bi cilê germ ji Almanya derketin û hatin herêma Baska û ev der germ e ji wê yekê me cilê tenik li xwe kirine. Bi cilê germ mirov nikare li va dera bimeşê. Dema em vegerin Almanya dîse em ê cilên germ wergirin û vegerin. San Sebastian oder Donastia, wie die Basken sagen, ist eine Touristenmetropole im Norden Spaniens, nur wenige Kilometer von der französischen Grenze entfernt. Die baskische Bevölkerung hier hat durch ihren politischen Widerstand viele Autonomierechte erkämpft. Heute ist diese Stadt nicht nur bekannt für den baskischen Widerstand, sondern vor allem auch als Dreh- und Angelpunkt für Touristen aus der ganzen Welt. Li herêma Baska li vê derê her tişt bi du zimanî ye. Zimanê sereke, zimanê destpêkê Baskî û yê duyemîn jî Spanî ye. Ne tenê li vê derê her wiha xwaringeh, navên parqa, navên ciha, lewhe her tişt bi du zimanî ye. Katedrala bajarê Zensebastian 78 metre ye û wî çaxî di sala 1897 de mîmarên vê derê katedralên bajarên Freiburg, Ulm û Kölnê weke mînak girtine û bi vî avayî ev ava kirine. Niha raserî bajarê San Sebastian in. Bajar di bin me re ye û mêvanekê me heye ya rastî em mêvanê wî ne. Şevê dî dema em ji xwe re digeriyan tesadufî me xwaringehek dît. Me dît ku li ser nivîstiye xwaringeha Kurdan. Em jî çûne di mal de û kekê Beyro me nas kir bi xwe ji merkezê ye yanî ji Pazarcixê ye. Kekê Beyro ev çend sal e tu li aliyê Baskan dijî? Sal 1990 yanî 32 sal in. Dema em dibêjin Baskî Kurd wan ji nêzîk ve nas dikin yan jî weke xwe bin dest dibînin rastiyê mirov dikare muqayesekî navbera Baska û Kurdan de bike. Bele ez tesadüf hatime vir yanî ez mînê dewên işte ez memlekete heta Parisê hatim Parisê sê salan mam paşê karê xwe dikir înşaat kar dikir hema heta vir hatin tesadüfen min gotin bas ke dera Yani 32 salin ez li vir im welatî Beskan. Paşê pir hevalê min bûn Besk. Em Kurdan zamanekî pir enteresan vir bû çû geçmişte bû sürgün parlamento Besk li vir qebûl kirin Kurd. Yani îşe polîtîk pir bûn li zamanekî. Tu di sînor de dijî. Li herêma Baska li aliyê Fransa tu dijî lê tu di sînorê Spanya de dijî û ji wê yekê ji xwe Kurd li va aliyan kêm in. Gelek Kurd dibine mêvanê te, navdar dibine mêvanê te, di buwa ve mijûl dibê. Ahmet Kaya mesela gotin Beyro heye li sînorê Îspanyayê Baske hera wî bîwîne gotin. Li Bordeauxê konsereke xwe bû. Min re gotina Ahmet Kaya re gotina hera Beyre bîwîne telefona min kir hevalekî got em werin hindê te. Ez hatim Ahmet Kaya sê cara hate vî welatî li vandaran gerîn bûye heval min de mirînê heftakî dî der riyan li ber mirînê gendê. Em li vandaran her dere Geyran pir xweş, pir pir dên vandaran pir xweş xweşê wî bû hat. Tiştekî zanê tiştekî li vê derê bala me kişand. Ji bilî mesela Kurdan û mesela siyasetê jiyan vê derê gelek buha ye. Li aliyên Baska jiyan gelekî buha ye. Tişt giran in, buha ne. Sebeb çi ye? Yani ev dera welatekî turîstîk e. Ev dera pir xweş e. Yani şunê hakankî ki bûn bîna, mal, xwarin giştê baya yani normal e. Turîst pir in. Arz ve talep devên ya yani boy ve yoksa Yani welatekî zengîn e ev dera. Zemanekî Franco li dîktatora Îspanyê goyte ez bi tu fabrikan li vir çê bikim, li vir çê kirê fabrika paşê ku asîmîlasyon bikê xelkî Bask nabûyna. Ya eta li vira ez hatim, eta li vira pir aktîf bû zemanekî. Li soqaxan ayî hew, şer hew, Bomba patlamişte û her derek yanî wî bû Franco şena kiriye çev bike ya. Fam kir? Min fam kir. Mesela kesek bixwaze xaniyekî yan jî dairekî bike dairek li vê derê çiqas ye? Walla pir baya yanî metre kare dairek tevaybûyî 10,000 û 5000 euro ye metre karê xwe. Yek metre kare 15,000 15,000 erê. Yani pir baya çünkü ev bajara pir xweş e. Vêsta 24 derece û hûrû. Pir germa baranê xwe jî pir e ama her derekî heşina her derekî xweş e yani. Baş e. Pirsa dawiyê, pirsa xilasekê. Xwarina herî xweş ya baskiya çi ye? Xwarina van ev na yanî xwarinê van pir in. Pir goşt heye, masê heye. Yanî xwarinê van pir eya zengîn e. Pir zengîn e. Em her şev dixwazin em herin maysan bixwin û goşt. Restorantê pir xweş van deran pir in. Yek jî li dunyayê pênce restorantî ve stêrkan heye. Pênc li vî van dernan e. Pênc. Pênc li dorê Sen Sebastianê ye. Yani restorante ev stêrk. Belê belê. Em kir? Belê. Erê. Belê. Û min gotibû pirsa dawiyê lê pirseke dî. Tu bi Fransî baş zanî weke zimanê xwe dizanî. Erê. Baskî jî tu dizanî? Baskî ez hindik de zanim. Yani Baskî ez hevalê min pir bûn Baskî çûma cîwan ez toplantî min kir konferans pir çûma ciyê wan hevalê min pir havûn keçik û mêr pir yani hindik de zanim Baskî. Hindik de zanim. Baş e. Gelek gelek spas. Mala te ava. Gelek spas. Ez spas dikim. Ez spas dikim. Ser çavan ser çavan xêr hatina. Wala. Gelek spas. Memnun. Sibih zû ye em rabûn em hatin me xwest derketina rojê bibînin manzareke gelekî xweş li ber deryayê ye. Kesek li vê derê daxwazên xwe yê siyasî li ser qûmê dinivîsê û hewa hinekî sar e jî gelek kes li deryayê ketine av de li ji vir jî xweş tê dîtin.